Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz, em îro dîsa di bernamaka xwe yê nû de bi hev re ne. Me di bernama xwe yê din de ji peyva 21 yekemîn me çar îqaza xwendibû di heqê limêjê de. Înşallah em ê di îro li vê bernama xwe de jî îqaza pêncemîn bixwînin. Ey nefsa min a dunyaperest, îqaza pêncemîn ev jî, Ey nefsa min a dunyaperest, gelo di îbadetê te de wan sistayî û fitûrên te û di limêjê de wan kêmasî û qusûrên te ji pirbûna şuxlê dunyewî tên an ji derdê meîşetê weqît nabînî? Ecêba tu sirf ji bo dara dinê hatî vê derê. Temaşevanê ezîz çawa ku di bernama din de me gotbû nefsê me yî emmare dibêjine çi? Dibên limêj baş e, xweş e lê her roj her roj pênc cara zêde ye. Bela ku xilas nabe însan aciz dike. Li virê dîsa hinek nefsê emmare hinek nefs yanî dibêjin gere em derdê derdê meîşetê heye. Gere em mala xwe derbasbûna xwe bikin, em han rizqê zarokê xwe rizqê mala xwe bînin, em bişuxulin, em kar û îşê xwe bikin. Ji bûna wê jî em wext nabînin an jî li mêjê dikin jî bi sistayî dikin, bi qusûr û bi kêmasiya dikin. Hezretî Ustad di vê îqaza pêncemîn de înşallah ê behsa vê nakê bike. Eceba tu sirf ji bo darê dinê, ji bo vê dinyayê hatî vê derê. Heta temamê wextê xwe tu serf dikî ji bo wê derê. Tu zanî ku ji alê qabîliyeta xwe tu xwedanê mewqîekî muella yî. Hema di tedarîka lazimatiyên heyata dunyewî de, di tedarîkan lazimatiyên heyata dunyewî de ji hêla îqtîdara xwe tu ne wek çivîka ber mala yî. Ji viya çima tu fehm nakî ku wezîfa te ya eslî weka heywana ne kar û xebat e, belkî weka însanekî bi rastî ji bo heyata daîmiya heqîqî xebat û sebat e. Temaşevanê ezîz, yanî însan wextê ku li cîhazatê wî manevî meriv birêne, meriv fehm dike ku însan bi tenê ne ji bûna vê dinyayê hatiye vê vê derê. Yanî Xwedayê Teala wînakê ji bo heyateka ebedî şandiye virê, nexwe gere fehm bike û ji bo wê heyata ebedî jî xebat û sebatê bike. Digel wî hawayî wan şuxlên te yî dunyewî gelek jê bi te re eleqedar nînin. Yanî ew tiştê ku hûn dikin, ew tiştê ku hûn pê re meşxûl in, sehfên wan jî gelek ji wan êka jî ji xwe eleqa wan û te bi hev re tune. Belkî bi sûretek fuzûlî tu dikevî nava wan, wan dixî nava hev, şuxlê malayanîn in. Malayanî çi ye temaşevanê ezîz? Yanî Ti feyda wê nake, ti feyda wî karî wî îşî ku li meriv nebe, ne li dinya meriv ne li axireta meriv, ew îş îşê malayanî ne, fuzûlî ne. Tu herî lazim û elzemê wî terk dikî, yanî ew îşê ku herî lazim û elzem in gere meriv bike wanêka terk dikî, weka bi hezar salan umrê te heye, bi malûmatê herî fuzûlî weqît derbas dikî. Mesela çi weka kîjan malûmatan? Hinek malûmat goya meriv ji xwe re digire. Mesela helqê dora Zuhalê ka çawa ne? Zuhal kîjan e? Ewa ku jê re dibêjin Saturn. Ew jî stêrkek e, gezegenek e ku li dora tavê bi dinyayê re ew jî digere. Yanî wisa helqe li dora wênakê de hene. Weka ku ka helqê dora Zuhalê ka çawa ne keyfiyeta cinsê wan. Yanî çi ne, ne çi ne, keyfiyeta wan ê ka çawa ye ew helqe. An mirîşkên Emrîka ka çiqas mezin in curm û cusê wan. Wiha reng e, bi van tiştê wiha bêqîmet û xesîs derbas dikî wî wextê xwe yî qîmetdarê ezîz. Guya ji ilmê kozmografyan, guya ji fennê îstatîstîkî mertebekî kemalê qezenc dikî. Eger tu bibêjî, yanî temaşevanê ezîz meriv heqî li xwe birêne, yanî hinek îş û karê meriv hene an hinek meşgûliyetê meriv hene, bi rastî eynî weka ku ustad dibêje wisa ye. Yanî ti feyda wanêka li meriv nabe, ne ji bo dinya meriv, ne ji bo axireta meriv feyda wanêka tune, meriv radibe li du wanêka diçe. Mesela şewaqê heta êvarê Hinek însan hene li ber televîzyonê ne. Li ber televîzyonê li çi dirênin? Li hinek bernamê wisa dirênin, li hinek filîmê wisa dirênin, li hinek dîziyê wisa dirênin ku ti feyde ne ji dinya wan re ne jî ji axireta wan re di wan. bernama de, di wan dîziya de an di wan filîma de heye. Lê şevaqê heta êvarê karin wanêka birênin. Yanî her roj ku saeteka xwe bide televîzyonê, li ciyê wê saetê de ji 24 saeta saeteka xwe bide li mêjê, me li hinek bernameyê xwe de gotibû li wan peyvê biçûk de, yanî ji 24 saeta saeteka bi tenê tevî dest li mêjê ji xwe basî li mêjê ye. Yanî ji bo heyateka ebedî meriv tembelî dike, li mêja xwe nake, lê belê meriv kare bi saeta wan malûmatê ku ji meriv re ne lazim in, ku ne ne hewceyê meriv hîn bibe, meriv kare li wan malûmata ha re, meriv kare rûnê bi saeta ji wan malûmata xeber de an ji wan îş û karê ku ti feyda wan nika li meriv nabin, yanî şuxlê malayanî ne, meriv kare bi wan şuxla re xwe meşgûl bike. Yanî ji vê re jî mesela dibe çi, ha ji vî fennî piçekî ilmê min çê dibe, an ez ji vî tiştî piçekî fehm dikim, min li filan filîmî rihên min tiştekî nû ez hîn bûm, ew tişt belkî heta tu bimirî, belkî hezar salî jî tu ser rûyê dinyayê bî, belkî ew tiştê ku tu ji wî filîmî hîn dibî bi kêrî te nê ji xwe. Lê belê li mêj hem li dinyayê de me çawa li wan her çar îqazê pêşî de ku Hezretî Ustad gotibû di bernama din de, li vê dinyayê ji xwe ji qelbê me re xida ye, ji ruhê me re weke ava heyatê ye û li ser pira seratê dibe boraq, li wirê ku ji bo em ser wê pira seratê bi rehetî derbas bin, li meydana heşrê ji me re dibe sened weke beraetekê û li qebrê de her kes bixwaze nexwaze her kes ê bikeve wê qebrê, di wê qebrê de jî dibe nûrek, ê li mêjeka hewqa bi qîmet ku însan ji 24 saeta saeteka xwe yî bi tenê nede wê li mêjê, lê belê rabe bi saeta bi roja belkî li hinek şuxlê malayanî sarf bike wan wextê xwe çiqa bêaqilî tê fehmkirin. Eger tu bêjî wan tiştê min ji li mêj û îbadetê digirin û sistahiyê didine min, ne wan tiştê wiha fuzûliyên bêqîmet in, belkî kar û şuxlên zarûriyê derdê meîşet in. Ha, li virê tiştek tê bîra nefsê. An jî belkî hinek ji me ji dil jî hebin ku wisa bin. Yanî ez ne ku belê ez li mêj nakim an li mêjê de biçekî ez sist im, ez gelek ecele dikim, ez dilezim wisa ez ecele dikim, zû dikim ji bo ku ez wê li mêjê xilas kim. Çima ne ku ji bo van tiştê beredayî, ji bo van şuxlê malayanî ez wisa lez dikim, ez li mêjê zû dikim. Ji bo çi? Îş û karê min heye. Ji bo derdê meîşetê, ji bo ku rizqê mala xwe bînim, ez ji lewma piçekî wisa li mêjê destayî dikim, an ez ji bo dinya xwe dişuxulim, dixebitim, ez wext nabînim ku ez li mêja xwe bikim. Heye ku hinek ji me wisa jî bêjin an hinek ji me li vî halî de bin jî. Hezretî Usta ji bo vê dibêje çi? Nexwe ez ê ji te re ez jî ji te re dibêjim ku eger tu rojê bi 100 qurûşî bişuxulî, em ji xwe re xiyal bikin, em rojê bi 100 qurûşî dişuxulin, îşekî em dikin ji bo ku em rizqê mala xwe bivin, ji bo ku em xwarina zarokê xwe, malbata xwe em bivin, rojê bi 100 qurûşî mesela em dişuxulin. Yek were bêje ku were hema 10 deqa, 10 deqa, bi tenê 10 deqa vê derê bikole pirlantekî, zumritekî di qîmeta 100 hezarî de tê zaft bikî ê bikeve destê te. Temaşevanê ezîz em ji xwe re xiyal bikin. Rojê bi 100 qurûşî em dişuxulin, yek tê ji me re dibêje, merivek tê ji me re dibêje, were hema bi 10 deqa virê bikole pirlantekî, zumritekî di qîmeta 100 hezarî de. Yani em perê perê îro, perê Tirkiye ew perê kevin, ew jî gorê perê Tirkiye jî. Mesela ku rojê bi 100 milyonî însanek di îşekî de bişxule, yek were jê re bêje 10 deqa were virê bikole, ez ê 100 milyarî bidime te. Temaşevanê ezîz. Û tu jî jê re bêjî na, ez nayêm. Çimkî ji 10 qurûşê yewmiya min ê bê birîn. Yewmiya min 100 qurûş e ku ez 10 deqa werim wirê bikolim ê 10 qurûş jê were birîn. Nefeqa min ê kêm bibe. Çiqas bahanekî eblehane. Yani çiqas bahanekî bi ehmaqî ye. Helbet dizanî. Her kes fehm dike. Yani em ji kî pirsin em bêjin ku di halekî wisa de bî, tê harî an naçî wî 10 deqê ji bo wî wirê bikolî, ji bo ku ew. Zumrût û ew pirlanta di qîmeta sed hezarî de ye. Yanî belkî hezar qatî ji wê yewmiya te zêdetir ê perak di nava deh deqa de ê bikeve distê te, tê harî neçî, her kes ê bêje ez ê harim. Ku yek bêje na wila naçim ê ji wê yewmiya min belkî deh qurûş ê bibirin, ê kêm bive, nefeqa min ê kêm bive, çiqas ehmaqî ye tê fehmkirin. Wiha reng e eynî wisan jî. Di vê rêzî de ji bo nefeqa xwe dişuxulî. Eger limêja ferz terk bikî, temamê semera se'ya te dibe aîdê nefeqekî dunyewiyê ne muhîmê bê bereket. Temaşevanê ezîz Hezretî Ustad di razekî de vê dersê qasekî din ew ê jî bêje, di razekî de vê dersê daye camêrekî, merivekî, ji lewma mesela jê re dibe mesela di vî razî de tu dişuxulî, eger tu li mêja ferz nekî, terk bikî, temamê semera saya te yanî temamê netîca wê şuxula te dibe çi? Dibe aîdê nefeqa dunyewiyê ne muhîm e bê bereket. Hem bereket tê de namîne û hem jî bi tenê ji bo dinya tê. Çi ji wî razî were, çi tirî ji wî razî were, çi jê çêbibe bi tenê ji bo vê dinyayê. Eger tu wextê îstîrehet û tenefûsa xwe ji bo rehetiya ruhê xwe û ji bo tenefûsa qelbê xwe ji limêjê re serf bikî. Yanî wextê ku te îstîrehet kir ji wê şuxulê û te tenefûs kir, Tu ji bo rehetiya ruhê xwe, ji bo tenefûsa qelbê xwe, yanî çawa bedena meriv hewceyê ku biçekî bîna xwe berde, biçek biçekî tenefûs bike, îstirhet bike, eynî wisa ruhê meriv, qelbê meriv jî hewceyê tenefûsê ye, hewceyê rehetiyê ye. Wê çaxê eger ku tu li mêja xwe jî bikî, wê çaxê digel nefeqê dunyewiyê xweden xwedan bereket ji nefeqa Xwe yî uxrewî re û ji zadê axretê re kaniyeka muhimê wisan tu zaf dikî ku du heb madenê manewî jê diherikin. Yanî eger ku tu li mêja xwe jî bikî madeneka wisa, kaniyeka wisa tu bi destê xwe dixînî, di madenê manewî weka di kaniyê manewî jê diherikin. Madena ewil çiqas dar û nebatên te lê xwedîtî kirine. Di nav razê xwe de çi çîçekdar dibin, çi meyvedar dibin. Bi niyetek xweş tu ji tesbîhatê wan a hîssedar dibî. Subhanallah! Temaşevanê ezîz, melûm e temamê mewcûdatan tesbîhatê wan ê ka, zikrê wan ê ka hene. Eger ku însan mesela weka wî merivê ku Hezretî Ustad vê dersê daye, Mesela di razekî de ku bixebite îş û karê xwe bike û wextê tenefûsa xwe, wextê rehetiya xwe rabe li mêja xwe yî farz jî bike, nexwe ji wan her du madena yê ewil çi ye, çiqas dar û çîçekê di nava wî razî de hebin, temamê tesbîhatê wan ê ka dikeve deftera emelê wî nake jî. Çima? Çimkî li mêjê dike, şadeyiyê dike. Yanî wextê ku ji xwe dibêje li tehiyyato de rûdinê, teşehûdê de rûdinê însan dibêje ettehiyyat. Ya Rabbî dibêje ez temamê wan mewcûdatên ku xwedî jiyan in, xwedî heyat in, ku bi heyata xwe ji te re îbadet û tesbîh dikin, ez Temamê wan îbadeta ez li ser navê xwe ji te re teqdîm dikim ya Rabbî. Belkî ez nikarim hew xwe îbadet bikim lê ez temamê îbadet û tesbîhatê wan mewcûdatên ku xwedî heyat in û bi heyata xwe ji te re îbadet dikin ez wan ji te re teqdîm dikim. Yanî limêjê di limêjê de şadeyiya îbadeta wan mewcûdatan wan dara jî dike û ji îbadet û tesbîhatê wan re ew meriv jî hîssedar dibe. Madena diduyan hem wan mehsûlatê ji vî rezê dertên, wan mehsûlatê ji vî rezî dertên, kî bixwe, heywan dibe însan dibe, mêş dibe mêşin dibe, muşterî dibe serserî dibe, ji te re dikeve hukmê sedeqekê. Yanî kî were ji wî baxçeyî çi bixwe, ji wî rezî çi bixwe, ji te re dibe weka sedeqekê. Feqet bi wî şertê ku tu li ser nav û hesabê Rezzaqê heqîqî û di dayra izna wî de teserûf bikî û malê wî dema bidî mexlûqê wî bi çavê memûrê tewzîatê li xwe binêrî, yanî temaşevanê ezîz ev der jî muhîm e, me got dibe sedeqe, kî were jê bixwe mêş dibe mêşin dibe. Dixwazî serserî dibe, mişterî dibe. Kî were nava wî razî çi cê bixwe, me got ji te re dibe sedeqe, ji xwe yê wî razî re, ji xwe yê wî îşî re dibe sedeqe. Lê belê hinek şertê wî nake hene. Çi? Gere li ser nav û hesabê rezaqê heqîqî. Yanî wî rizqî kî dide? Xwedayê Teala dide. Rezaqê heqîqî ew e, ne dar in. An ne xwe yê razeger e, meriv zanbe ku ne meriv e. Yanî Xwedayê Teala wan rizqa, wan fêkiya ji me re dişîne û di dayra izna wî de gere meriv teserûf bike û malê wî, madem malê Xwedayê Teala ye ew dişîne, ew dixulqîne, wextê ku em bidine mexlûqê wî, Weka bi çavê memûrê tewzîatê em li xwe binêrin. Yanî weka ku Xwedayê Teala me li ber wî razî kiriye wezîfedar û gotiye ez ji te re ez van rizqa ji te re dişînim, tu jî li van mexlûqê min î din bela bike. Gere meriv bi wî çavî li xwe birêne. Nexwe mêzeke ew ê li mêjê terk dike çiqas xesaretek mezin dike û çiqas serwetek ecêb hinda dike. Ew ê ku li mêjê terk dike çiqas dikeve nava zirarekî mezin û çiqas serweteka mezin jî hinda dike û çawa mehrûm dimîne, îflas dike ji wan her du netîce û madenên şewqa gelek mezin didin saya wê û quweteka menewiyê mezin temîn dikin ji kar û emelên wê re. Heta dema pîr û îxtiyar dibe, ji bexçewaniyê aciz dibe, dikerixe û dibê çi ji min re? Ji xwe ez ji dinyayê diçim, ew qas zehmet û cefayê ji bo çi dikişînim? Wextê ku îxtiyar dibe, pîr dibe, kal dibe, nexwe dibê ji çi ji min re? Ji xwe ez ê ji dinya ez ji dinyayê diçim. Ez pîr bûme, kal bûme, ew qas zehmet û cefayê ji bo çi dikişînim? Ê bêje û xwe bavê keslaniyê, xwe bavêje nava tembeliyê. Lê merivê ewil, ew ê ku dev ji limêjê berde wisa dibêje. Wextê ku pîr û kal dibe, îxtiyar dibe, ku limêj neke, dibe ka çi ji min re lazim? Ji xwe ez îxtiyar bûme, ez kal bûme, ez ê bimirim, ez çima ez vî baxçeyê xwe yîkim? Çima li vî baxçeyê birênim, ez li vî razê birênim? Ê wisa bêje. Lê merivê ewil dibê. Dibê hê zêdetir ez ê ji îbadet û saya helal re bixebtim. Çiqas îxtiyar jî bibe ku li mêja xwe bike, dibê ez ê hê zêdetir ji îbadeta xwe re û ji saya helal re yanî ji şuxul û xebata helal re ez ê saftir pirtir bişxulim. Heta ji gora xwe re hê zêdetir nûrê bişînim. Îbadeta xwe re ez ê zêdetir bişxulim, ji bûna ku ez ji gora xwe re, ji qebra xwe re hê zêdetir nûrê ronayiyê bişînim. Ji axireta xwe re hê zêdetir zexîre tedarîk bikim. Hasilê kelam, ey nefsê! Bizan be roja çû ji destê te derket. Ew roja ku çû ji destê me derket. Hew careka din tê. Hema roja ew ê bê di destê te de senedek tune ku tê wê zaft bikî. Ew roja ku hêja nehatiye jî, mesela sibê, senedek destê me de tune ku ew roj ê were, yanî em ê wê rojê jî bibînin. Nexwe umrê te yî heqîqî roja tu tê de yî. Nexwe umrê me yî heqîqî ew roja ku em tê de ne îro ye. Qet nebe qet nebe En hindik saetek jê weka perê hilandî bavê wê sindoqa uxrewiya ji bo îstîqbalek heqîqî çêbiye ku mizgeft e an secade ye. Temaşevanê ezîz ev de jî ciyekî letîf e yanî Hezretî Ustad dibêje çewa meriv ji xwe re pera hiltîne, Ji bo hinek rojê rojê teng, rojê zehmetî, meriv ji xwe re hinek pera datîne koşakî mala xwe, datîne ser hevê. Çima meriv bê rojeka tengê were. Eynî wisa ti jî dibêje ti jî weka wî pereyî ku meriv hiltîne, ti jî her roj, rojê saetekê bavêje sindoqê. Kîjan sindoq? Ew sindoqa ku sicadeyê an jî camiyê. Yanî weka ku ew camî, ew sicade weka ku sindoqeka manewî be, meriv her roj saeteka xwe bavîjê, çimkî hinek rojê zor û bi zehmet jî ê li pêşiya me werine pêşiya me. Weka qebrê, weka axretê, weka pira selatê. Gere meriv ji bo wan roja ji xwe re ji vê gave hinek tişta, hinek kar û xebata bike, ew jî îbadet e, ew jî limêj e. Hem zanibe ku her rojekî nû hem. Ji te re û hem ji her kesî re derê alemekî nû ye. Eger tu limêj nekî, wê alema te ya ew roj zulumat û tarî di halek perîşan de derbas dibe. Di alema mîsalê de di eleyhê te de şadetî dide. Lewra her roj ji her kesî re ji vê alemê alemek bi taybetî heye. Yanî temaşevanê ezîz her roj ji însanekî re weka ku alemeka nû ye. Bi taybetî jê re alemeka nû ye. Îro alemeka min hê îro ye. Mesela îro weka ku ez însanekî nû bim û alemeka min î nû hebe. Sibê alemeka nûtir, dispa alemeka din. Wisa wisa her însan her roj alemeka wî nû heye. Alemeka wî taybetî heye. Hem keyfiyeta wê alemê tabi'ê qelb û emelê wî merivî ye. Çawa qesrekî xemilandiya di eynê de xuya dibe, li rengê eynikê dinêre, eger reş be reş xuya dibe, eger sor be sor xuya dibe, hem li rewşa wî mêze dike, eger cama wê eynê rast be wê qesrê xweş nîşan dide, eger ne rast be ne xweş nîşan dide. Çawa tiştê herî nazik bi têşe şanî dide, wisan bi qelbê xwe, bi eqlê xwe, bi emelê xwe, bi dilê xwe tu dikarî şiklê alema xwe bizivirînî. Çawa ku qesreka mezin di eynakê de xuya bike temaşevanê ezîz, di eynakê de xuya bike, ew qesr li gorî rengê wê eynê reng digire. Ku ew eyne sor be ew qesr jî sor xuya dike, ku reş be reş xuya dike, ku zer be zer xuya dike. Nexwe însan jî ew alema me ku beriya vêga me behs kir, eynî wisa li gorî qelb û ruhê însan, li gorî îbadeta însan ew alem jî reng digire. Eger tu limêj bikî û bi wê limêjê berê xwe bidî Sani'ê Zulcelalê vê alemê, wê çaxê bi carek alema te ya li te dinêre ronayî dibe. Ew alema te yî taybetî ronayî dibe. Limêja te dibe weka lambaka elektrîkekî û niyeta limêjê jî dibe weka dest bi kilîda wê be. Weka ku niyet wextê te niyeta limêjê anî weka ku tu pêl wê dûma wê kilîda lambê bikî û ew limêj jî weka wê lambê wisa nûranî dike ronayî dike. Zulumata wê alemê bela dike. û wan tebeddulat û herekatê di qeramola dunyewî de û wan ehwalê perîşanê tevlî hev, întizamê hîkmet û xettek me'nîdarê qudretê şanî dide û ayeta, Allahu nûrus semawatî wel ard, Allahu nûrus semawatî wel ard, Xwedayê Teala, nûra Xwedayê Teala hem esmana hem erdê temamî girtiye, nûrekî ji wan enwarê xwe yî pir direşîne ser qelbê te û alema te ya wê rojê bi eksa wê nûrê dide ronîkirin. Di lehiyê te de bi nûraniyetê dike dike şahidek. Yanî ew roj ku tu li mêja xwe bikî, ew roj ji te re dibe weka şahidek, alema te ronayî dibe. Ha zinhar! Nebêje li mêja min li kurê, Vê heqîqeta limêjê li kurê. Yanî limêj hewqa bi qîmet e, lê ez limêj dikim, ez nabînim ku wisa ew roja min wisa bi ronî dibe, wisa xweş dibe, ez nabînim. Wisa nebêje dibêje Hezretî Usta. Çima? Lewra dendikekê, dendikekî xurmekî çawa mîna dara xurmê ewsafê dara xwe nîşan dide, Ferq sirf bi hesab îcmal û tefsîlê ye. Eynî wisan li mêja yekî amiya mîna min û te welew hîs neke jî weka li mêja welîkî mezin ji vê nûrê hîssedar e û ji sirrê vê heqîqetê re payîdar e welew şuûra wî negîjê jî ancax li gora dereca înkişaf û ronahiya ronahiyê cuda cuda ye. Çawa ji dendikê xurmekî bigire heta dara xurmekî kemilî gelek mertebe hene, eynî wisa derecên limêjê jî hê zêdetir mertebê wê hene. Lê di temamê wan merteba de esasê wê heqîqeta nûranî peyda dibe. Temaşevanê ezîz, ev bernama me jî li virê qediya. Xwedayê Teala bike nesîbê me teva. Ku em wê dendika xwe, çawa ku got heqîqeta li mêjê weka wê dendika dara xurmê ye, heye ku mezin bibe, bibe weka dara xurmê jî, Xwedayê Teala bike nesîbê me teva ku em wê dendika xwe karbin mezin bikin û em bigihîjine heqîqeta li mêjê û em li mêja xwe bê sistayî û bi xweşî, bi kêf û em karibin wê roja xwe, wê elama xwe bikine ronayî. Xwedayê Teala vê bike nesîbê me teva. Heta bernamaka din. Bimînin di nava xwêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.